Temaşevanên hêja dembaş ez Rawîn Stêrk em li qiraxa Bosforusê bi kurte hevpêvîneke li ser muzîkê li gel we ne û mêvanekî me yî gelekî hêja jî heye ku win û gelek xelkê li ser rûyê cîhanê wî bi navê Mehmed Elî Mehmed Elî Cizîrî nas dikin lê navê wî fermî Mehmed Elî Şûle ne. Mehmed Elî tu bi xêr hatî gelek spas. Her hebî. Pêşî ez dixwazim tiştekî ji te bipirsim ji ber ku tu niha di hem di nava stranbêj hem di nava ciwanên Kurd de ew kesî ku tu herî popûlerî li ser rûyê cîhanê bi saya ew stranbêja Brîtanî ya bi navê Anne Marie. Tu di nava vê atmosferê de ji nişkê ve tiştekî deriyek li ber te vebû tu xwe çawa hîs dikî? Xwedê ez gelek keyfxweş bûme. Dilê min gelek şa bûye. Yanî ev çawa bêjim hin tişten hene mirov nikare îfade bike, mirov nikare bêje. Ev tiştek welê ye yanî. Ez gelek pê keyfxweş bûme, zimanê me yê kurmancî jî welê pêş ketî. Ez gelek keyfxweş im. Tu yanî tu ecêbmayî mayî carna? Ez hê jî ecêbmayî me. Yanî ne tiştek normal e ez bêjim. Yanî ew dinya stariye, ez Cizîrê wek Cizîra Bota yanî şehrek piçûk e, ne welê mezin e jî. Ew kî dê, ez kî dê, ev e. Lê demekê çêdibe yanî. Belê, ez dixwazim tu pêşî hinekî behsa jiyana xwe, zarokatiya xwe û eleqeya te bi muzîkê ya malbatê bi muzîkê çawa bû li Cizîrê dema te heta niha çawa derbas bû? Ez sala 85 dayik bûme ji Cizîrê. Ez Cizîrê xwedê dame, Cizîrê mezin bûme. Ez ti ca nederketime. Yanî Cizîrê dame. Ji Cizîrê derneketime. Ez derneketime. Ez derketibim jî heftiyekê de heftiya ez zivirîme ji mala xwe. Bavê me dengbêj e. Bavê me dengbêj dengbêjekî kevin e yê welatê me nava Cizîrê de mintiqa me de her kes bavê me nas dike. Ji kiçiktayiyê de me guhdar bavê xwe dikir. Digot lê dida digot. Keyfa me gelek jê re dihat. Me digot ev tiştî gelek xweş e. Zimanê me jî gelek xweş e. Û me jî got em ê hema dewam bikin. Em ê pey wî biçin kayê çawa çêbê heta em va re derketin. Belê. Li Bakurê Kurdistanê li Botanê tiştekî taybet heye. Yani li Cizîra Botan bi rastî tiştekî taybet heye. Ez gelek li wê derê jî mame. Xelkê Cizîrê Botanê pir mereqa wan ne li ser dervayî Botanê ye. Gelek ji wê derê hez dikin û naxwazin derkevin jî. Sedem çi ye? Botan xweş e. Botan axik pîroz e. Tu dizanî mamoste. Em nikarin destê me ji Botanê nabe yanî. Erdê me, warê me, hemî çitê me ew dere yanî. Heyata me, jiyana me Botan e yanî. Destê me ji Botanê nabe. Em bikin nekin jî em nikarin ji Botanê dûr bikevin. Belê Meme heta ku tu û Enmerî pêwendiyek wê çê bibe. Kar û xebata te muzîkê û jiyana te ser muzîkê çi bû di warê pratîkê de te çi dikir? Xwedê kar û karê me yê muzîkê gelek xweş bî. Me welatê xwe de dikir. Cizîrê de me muzîka xwe pêş dikir. Ez û birayê xwe Hacî ew jî dengbêj e. Sazvanê gelek spehî ew jî. Û havalkê me dî jî heye Emîr Yît. Ew jî gelek camêr e. Ew jî nav me de bî. Em sê kes bîn. Me welatê xwe de di kafeya de dikir. Me muzîka xwe kafeya de dikir. Milet dihat guhdar me dikir. Keyfa xwe ji me re tanî. Gelek hişmet dikir. Mala we ava. Me heyata xwe pê muzîkê dewam dikir. Bir de em Baxliyê Gençlik Spor Bakanlığıyê Gençlik Merkezîk heye. Wê dê gönüllü. Navenda ciwanan. Nava eh, navenda ciwanan em gönüllü yani pê ew diya xwe bê pere. Em dersê din piçûka zarokan bêjin bila pêş bikevin. Bila müzik jî hebit heyata we de. Çimkû müzik tiştê gelek xweş e. Em dersê din zarokan. Xwendina te li çi astê te li ser müzikê perwerde tiştek dît? Min xwendina min ya mektebiyê. Yê mektebiyê min heta sêyê xwend. Wek dî me nekarî em bixwînin. Dibistana seretayî heta sê. Şertê me yê Cizîrê piçikê nexweş bî. Demê me de jî rastî jî nexweş bî. Noto dido yê tu dizanî çawa bî not noto dido. Me nekarî em bixwînin. Heyata me welê dewam kir. Li dawet mawete jî hûn derdiketin ya Xwedê daweta em naderkevin lê yalnız dostik, nasik, eqrebak bakê me bêje me werin daweta me em çi ji ware di sê çar strana dibêjîn texene qelbê we jî xweş bibe û ji me nexeyidin em were dikin yanî em naçin daweta nabêjin genelde. Ew te dî di van demên dawîn de hem li Cizîra Botan hem jî li gelek navçeyên din ê Bakurê Kurdistanê gelek bûyerên nexweş çêbûn û şar hatin rûxandin filan bêvan. Di wê demê de di nava wê topbaranê de jî we dikarî hûn derkevin yan jî muzîkê bikin? Dê ji xwe derketin tune bî yanî me nedikar em derkevin ji derve çimku ji derve te serê xwe derxista neçêdiya. Lê wek dî jî mal de me digot bêhna me teng dibe em ê çi bikin? Me ji xwe re muzîka xwe dîsa dikir mala xwe de. Dengê topa, dengê sileha ji derve dihat, me mal de ji xwe re saza xwe lê da, ma em çi bikin? Me digot belkî em ji xwe re piçkê xwe ji bîrê vekî. Muzîk tiştek wisa ye mamoste. Yani wexa dibin ew bêrîtmiya dengê topan de wexa dibin ber dengê muzîkê. Dengê topa dibî rîtma me û dengê saza me jî me bere ji xwe re lê dida. Ma em çi bikin? Hûn her di nava malê de dimene di wê demê de? Nava malê de bîn. 73 çar roja nava malê de bîn. Piştî piştî wê 73 roja hat. Pêşiya wê ez ne xelet bîm heşt neh roja dom kir. Heşt neh roja jî em welê mayî mal de. Ev bî mamoste. Tiştek mesela di wan rojan de tiştekî yani her tişt di bîra mirov de dimîne helbet lê tiştê ku herî zêde di wan rojên nebaş de bandor te kir çi bû te çi dît mesela? Xwedê rezîliya miletê me. Rezîlî yanî ew însanê derdiketin zarê xwe marê xwe xirikandin yanî dan ser milê xwe diçûn. Yanî tiştek gelê nexweş bî. Bêçaretî. Bêçaretî sar bî milet ma ji derve. İnşallah ez dibêjim êdî rojê welê nayên. İnşallah rojê welê neyên. Bila biratî hebe. Bila huzur hebe. Bila hevdîtin hebe. Bila mirov hev re bê. Bila barişek welê taze hebe bi rûmetî. Me ev di me tiştek dî nave yanî. Belê. Temaşevanên hêja beriya pênc şeş mehan bû barine pênc meh bû li ser bernameyeke taybet ya mobaylê Mehmet Elî li gel stranbêja Brîtanî ya bi navê Anne Marie ku li ser rûyê cîhanê popülerîteke wê ye gelekî berz û mezin heye dueteke wan çêbû li ser vê yekê jî nav û dengê Mehmet Elî Cizîrî li ser rûyê cîhanê belav bû ez dixwazim tenekî behsa wê demê bikî we çawa pêwendî li gel hev danî? Dê mamoste ez şev em dereng hatin malê. Me muzîka xwe dikir, zekarê xwe dikir. Em dereng hatin piçkê ez dereng rabûm. Malbata min jî çûn ji xwe re gezmaxê yanî çûn mala nasa. Ez çûm misafiriyê. Ez mam mal de tenê. Min ji xwe re qehwaltiya xwe çêkir danî pêşiya xwe. Me qehwaltiya xwe xwar taşteya xwe da yanî min taşteya xwe xwar xilas kir. Min ça xwe vexwar. Ez ketim Facebookê de. Ji xwe tu li ser taştê bûyî li aliyekî çayê li aliyekî pîcame û. Erê xwedê ama îstê min ser bû wek dî tiştek nebî yanî gecelikê me ber min. Mamoste min ça xwe vedixwar min berê xwe da Faceê de ev program min dît gelek xweşa min çû min got ev tiştî gelek spehî ye. Ka ev ê ji xwe re bînim xwar de ez denem bîşkim vekî çawa ne. Te daxist ser mobayla xwe? Belê min min Daxist mobilya xwe min pêlê kir guhê xwe daye welê stranbêj hatin ser de ya ewilî Enmerî hat ser de. Yani wek te çawa daxist weke tercîha yekem Enmerî hat. Ew play toşî heye tu pêlê dikî ji xwe vedibê hemî stranbêj tên ser de. Min piştî ew dît min guhê xwe piçikê guhdar kir gelek xweş hat min gelek xweşa min çû. Min jî stranek çêkiribî beriya wê şeş sala. Ew stranbêj ew strana min çêkirî jî min rêk ya gundî de çêkiribî. Ez pişta erebê sawar bibî. Rê nebî ez biçim. Di rê de li ser erebê. Erê ser erebê yanî mal de rê nebî ez piştê sawar bîm. Pişta erebê de welê rêya gund de min ji xwe re got got min got Xwedê ev xweş e ez ji xwe re bêxim stran. Min kir stran ew jî gelek xweşa min çû melodiyayê gelek ser ve diçû. Min got Xwedê ez ê vê çêkim gerek xweş bê yanî. Piştî min çêkir hema min pêr qeydê kir ez ketim. Ça min û ma min û hemî nav de. Min ew dî kir û min qeyd kir, min got ka ez ê vê belav bikim, bila ji hevalê me re, dostê me re wek henekê bê, belkî pê bikenî keyfa wê bê. Me çêkir belav bû yanî ecayîb belav bû. Piştî ku ew stran li ser medya civakî, ser sosyal medya belav bû, haya Enmerî çawa jê çêbû, te çi hîs kir, çi guherî ji bo te? Cîhanê de hinga belav bûyî, milet gelekî hijê kir. Yanî Hemî kesî avêt Facebooka xwe, hesaba xwe. Wî belav kir, wî belav kir, gelek dinyayê de deng da. Ê tabî wê jî dît. Yanî derket ser TVya, qenalê TVya xeberlera, qesta. Wê jî welê dît. Piştî wê min jê re mesajek şiyan. Mixabin ew dinya star ye. Tu îngilîzî dizanî? Ez îngilîzî nizanim. Min çewrimî dikir. Yanî pê ew dî min çewrimen dikir. Min jê re dişiyan, nedidît. Piştî wê ez textîben dibêjim heftiyekî dît. Wê jî teşekkürê xwe ji min re rê kir. Ez gelek pê keyfxweş jî bûm. Welê nas kir yanî. Piştre jî beriya çend rojan Enmerî hat li Stenbolê konsereke mezin da. Beriya wê jî bawerim xwestiye xwe bigihîne te ku hûn tev derkevin ser dikê. Ew çawa çêbû? Xwedê ez malê bûm. Ew du roj bî ez nediketim înternetê de. Min berê xwe nedidayê. Min got ev e Ne bakiriye min demekê êdî nabakê min. Min got yanî Tu li bendî bû yanî. Ez bendê bî min got belkî bakê min hema em biçin hevdu re bikin yanî me ew divî. Min ji Rabbê Alemê ew dixwast, çêbî jî elhemdulillah şikrê Xwedê, hemdê Xwedê. Xwedê min vekirî vekirî camêrkê telefon da min. Got abê merheba ji te re min got ser çawa kerem ke. Got Xwedê hal mesele ev e, ev ji min re mesaj şiyandiye. Ew Twitter Twitter hesabiya ser navê min vekirî, fake bû. Ka numara min ji kî dê peyda kiriye. Li min gera got abê ev e hal mesele ev e, dibêje were em hevdu re duyet bikin ser sehnê Stenbol. Ez mam şoqê de yanî. Te bawer kir? Min bawer nekir ewilî. Gavê xwe dest rast dibêjim ka vekî belkî hema tu bibînî. Neyse min jî vekir ew diya xwe, înterneta xwe ez ketim hesaba xwe ya rastî de Instagramê de. Ev dikim ji Instagrama min re jî rê kiriye. Ha, ji bo te jî şandiye. Belê, pê hesaba xwe wê xwe yaz kiriye. Eynî ji min re şiyandiye min çewîrmen kir. Xwedê min got nîka rast e. Ez gelek pê keyfxweş bûm. Bilêt jî nebû. Bêşansî. Bêşansî. Te nikarî tu tiki tiki peyda bikî ku tu werî Stenbol. Erê xwedê min nedikarî yanî nebû. Yanî bilêt hemî tejî bîn. Mesela ez bijim niho bakiriye min şef ew diye. Şef konser e. Ka ez ê çawa wek welatek ji Cizîrê ez ê werim Stenbol. Özel oçaxa min nînin. Ez jî di hemdê xwe esana hemdê xwe de me. Me pirs kir pirsiyar kir saxbê midirê hewalîmaniyê ji me re yedekek peyda kir. Em pê yedekê hatin qultuxê ewlê ez sar bûm. Tu hatî Stenbolê hûn derketin we hev di nas kir. Ez hatim Stenbolê ez birayê min hat pey min ew jî li vê dê ji heyata wî li vê dê ye. Hat pey min ez erebe sar kirim ez heftê pawa bîm em saet neh û nîvê çûn ser sehnê dîrek me pirawa jî nekir. Dema hûn rastî hev hatin rû bi rû we çi qise kir û te çi hîs kir? Em hevdure ştexilîn me xeber da hevdure. Bi saya tercüman? Tercüman jî wê dê bî em çûn rûyê hev gelek keyfa wî hat gelek keyfa min hat. Min jê re teşekkürê xwe rê kir. Vekirî wê jî got tercüman bêje esil ez jê re teşekkür dikim. Çimku ez jî pê wê nas wî nas bîme, ew jî pê min nas bûye Tirkiye de yanî cîhanê de gelek deng da. Ev ji wê re jî bî reklamek ji min re jî bî reklamek. Bi ew dema hûn derketin we strana xwe got we provayek nekiribû hema bavayekî rast. Mamoste em çawa hev re ştexilî me prova nekir. Ema dîrek em çûyî ser sehnê me deweta xwe welê kir. Piştre yanî dema tu li ser sahneyê bûyî te çi hîs dikir wekî tu di nava xewnekê de bî? Mamoste tanişta min Dinya Starîk heye, îngilîzî dibêje. Ez jî kurmanciya xwe, kurdiya xwe ser sahneyek welê mezin yanî belkî çend hezara kes wê dê bîn. Ez vê dibêjim ez gelek keyfxweş bîm. Yanî ev min diviya ez bigirîm lê min xwe girt yanî ez negirîm ji keyfa. Belê. En merî çû, tu li vir mayî. Ez vir mam. Lê tişt gelek derî jî vebûne. Bawerim gelek teklîf jî ji bo te tên. Ew çi teklîf in? Xwedê dibêjin werin qefa derkevin. Heta niho ew teklîf gelek tên. Yê dibêje ez bibim sponsorê te zehf in. Mala we ava. Ew in mamoste hêj. Bawerim him tu di nava naskirî û malbata xwe de jî û nava hevalên xwe de jî Tu gelekî qîmeta te jî niha digirin, li te digerin. Mala we ava Xwedê gelên min digerin. Telefonê min carna ez navekim bila qusîra efû bikin. Ez nikarim vekimê çimku ez gelek mijûl im. Bila qusîra min efû bikin. Ez ê li hemîçka bigerim ma ez çi bêjim mamoste. Ê tê mesela em bêjin ew ew derfetana te gihandin tiştekî te te ji xwe re deriyek vekir. Tê çi bikî tê vegere Cizîrê tê li wir bimîne yan? Xwedê mamoste ez heyatê de nikarim ji Cizîrê biqetim. Ev ya rastî xweş e yanî ez dev Cizîra xwe naberdim. Eger ez vada çitkê bikim jî ez ê werim vê dê bikim û biçim memleketê xwe. Peki bi en merî re di rojên pêş de di dahatûyê de we tiştek qise kir ku hûn bi hev re stran yan albûm tiştekî dijî çêkin? Xwedê çêdibê mamoste yanî. Yani axaftinekî wisa di navbera de derbas bû? Derbas nebû de yanî ew hevdîtinêk welê da min, keyfek welê da min wê. Yanî îştexaliyê gelek xweş bî. Bawerim Xwedê gelek baş bî. Xwedê ji te re gotiye tiştekî bixwaze ez ê bi cih bikim tu dixwazî em jî tê dawiya wî ji wê bê. İnşallah bê mamoste. Belê gelek spas temaşevanên nêja li qiraxa vê Bosforusa navdar û bedew em li gel we bûn. Mehmet Elî ew ê ji me re stranekê jî bibêje û em ê pişt re jî bigihîjin dawiya bernama xwe. Mehmet Elî ji kerema xwe Te çi stran ji me re hilbijartiye tê ji bo temaşevanên Rûdawê tê çi bibêjî? Gelek hijê dikim ew stran ez gelek hij vê stran dikim. Kurdî û Tirkî ye û gelek xweş e min divê ez ji hev re Erê ema bu plekê belê kerem ke. Gelmiş bahar, geçmiş yazlar neyleyim? Dinleyin derdimi dağlar söyleyeyim. O yardan bir haber verin Öleyim valla valla Öleyim billa billa. Öleyim valla valla O yardan bir haber verin Öleyim valla valla Öleyim billa billa Öleyim valla valla Hatavina gundemele vakti reza. Midgo şehve got lele dunaf pesa. Hatavine gundemele vakti reza. Midgo şehve got lele dunaf pesa. Ez ê te hebê ravînim lê şex da reza were were lê esmerê were were lê dilberê were were. Gelek spas, gelek spas Mehmet Alî her hebî û riya te vekirî be. Temaşevanên hêja heta careke din bimînin bi xêr û xweşiyê de.